Şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas ji Teksas mêvanê min e. Doktor Mehmûd roj baş bo te ez nizanim niha saet li Amerîkayê çend e lê destpêka sibehê ya heftê sibehê li Kurdistanê ye. Roj baş bo te doktor. Doktor yanî şer kete roja xwe yê heştem de. Ji derveyî rawestandina şer em dibînin ku şer her diçe berferehtir dibe. Tu çawa dinirxînî rewşa şer Doktor Mehmûd? Kak Cemal dema te xweş bê û bînerê we teva xweş bê. Cem me êvar a, saet yazdehê şevê ne. Belê. Roj baş were. Ez bi xwe dimeyzênim va her du heftiyanî vê heftiya werê wê bêhtir xuya bike ka gelo wê şer berfereh bibe. Berferehbûna wê najikê bi taybet girêdaye vê bi çiqasî Trump an Amerîka timamî bikeve vî şerê ha de bo bi kesayetiya xwe û bi taybet wextê ku Amerîka bikeve hindirû de wê hinek dewleta jî xwe bikişîne weke Brîtanya û hinek dewletê dî jî piştgirtiya wê bêne kirin. Li vê derê te bi taybet li aliyê dî jî bê wextê ku Amerîka bikeviye de wihaya China bicekî xwe nexweş bike bes bi taybet ne kesayetiya xwe wê xwe nexweş bike. Meseleke bazirganî cewîna gelekî giring e lê haya Heger Bakurê Kûrya piçekî tehvdê yanî Pakistan tehvdê ji bo nî hinek nakokiya ji Amerîka re çêbike, bandora wê na heke ferah bibe wê bandora wê na li bajarê dewletê derdora wê bê bi taybet dewletê erebî yê Xelîcê Erebî wê bandoreke wê ferahtir jî bike li bazirganiya Amerîka ew nefta de nêzîkê 20 milyon ton rojana Milyon bermîl qaz efwan rojana di Medîqê Hurmuz ve derbas dibe diçe bazirganiya dewleta ewna haya Îran destê xwe dêne ser wê wê jikê bisekinîne. Belê. Yanî beraberabûna wê na ez bawer dikim belk bêhtirê wê na girêdaye bi Amerîka û Amerîka jî bi taybet berjewendiya niha ku pêşkêşî Îranê dike tiştê merc û şert û mercê xwe ku pêşayê deyne Gelekî giran e ji Îranê re ku qebûl bike. Illa ew heye ku qebûl bike di bin zordestîke gelekî giran de bê. Heta niha Îran xwe nadê ber û eva ha jî ke vê heftiya werê de belkî kêmtir ji heftîkê wê bêhtir zelal xuya bike. Doktor helwêsta Amerîka di şer de yanê Serok Trump mirov tê nagihê yanê gava duhî pirsek jê hate kirin. Gotin Amerîka dê tevlî şer bibe, ewî got ku ez nikarim bêjim ku em dê tevlî şer bibin, her wiha nikarim jî bêjim em tevlî nabin. Her wiha dibêjin ku du hefte di navbêna du hefteya de Amerîka dê helwesta xwe di şer de bi awayekî zelal diyar bike. Şiroveya te li ser bigirim Doktor Mehmûd. Tevî ev girêdayî bi diwara ve rewarê stratejî ve yê Amerîka û bi taybet kesayetiya Trump di weke ku em dizanin di wextê hilbijartina xwe de her tim ji kê dijê şera bû û her tim ji kê digot ku ez ê aştiyê dinyayê de bixulqînim û şerê Ukrayna û Rûsya digot ku meseln yanî Rêveberiya Biden ev tiştê ha kiriye û ez ê bisekinînim. Şerê niha ji kê naxwazê bikeviye de ji kesayetiya xwe weke kes weke hilpejartin miletê Amerîka daye perwerdekirin ino ez dijê şera me û ez nahêm miletê Amerîkî herê şera li ti dera bike kuştin yanî zilamê a bêne kuştin. Yanî li vê dê metirsîk heye ji Ji yanî fişara miletê Amerîkî ji hinek siyasetmedarê Amerîkî ye ku ne fişara ne ku dixwazin aştiyê bikin û bi berjewendiya wî ne di Rojhilatê Navîn de ev jî fişareke bandoreke xurt xuya dike û ya navdewletî jî roleke giran xuya dike. Lê di warekî dî de tu dimêzênê stratejiyê wî li dora wî na fişareke gelekî mezin dibirine ser de bikeve şer de bi alîkariya bide Îsraîl. Di aliyê dî de ew lobiyê Îsraîlî yê Yehûdî di Amerîka de û yê konservatîf di Amerîka de gelekî piştgirtiya Îsraîl dikin. Îsraîl hebûn û nebûna wê nadimeyzênin di vî şerê ha de. Wextê ku bixisirê Îsraîl demeke ku heta bandora xwe li hebûna wê bike û eva ha ti care qebûl nakin. Ji ber wê jî ke Trump tehfêrin de yanî ya me piştgirtiya Îsraîl bi kesayetiya xwe bikeve şer de û ku bikeve şer de ji kê bahor nakim bê lê dirêj bibe zêdeyê heftî kê û hinek berjewendiya Amerîkî pê bê nêwino. Mefalê newî xira bike, Heres Sewrî hinekî lawaz bike, yanî meşkê Îranê bijikî kêm bike. Lê ev nakokiya temam li ser pişta îro ser serê Trump in ji ber wilo jike heta niha ew bi xwe jî kê nizanî in wê keve şer ya na. Di mêzênê ev sê roja wê bi stratejiyê xwe yê ewlehî re rûnê û mijoka wa bisênê ka çi nûça dibêjin ser Îranê û pêşeroja wê û çiqasî karin tadariyê bigihîne Îranê bêlê ku hikûmet qebûl bike mercê wê ne. Heta niha ew ê bi xwe jikê ev biryar nedaye ji ber wilo jikê deh heftî danî. Ez bawer dikim nêzîkê nîv heftiyê derbas bûye. Maye heftî ku nîv deh roj karê bêjê mana biryara xwe wê dibê watayê ha bide bidê. Yanî ew xwe Trump heta vê kêlîkê di gelek yanî di gelek lawaziya mêjokî de dimeşênê. Dibêjêne partiya wî Komar serê 157 pê re dibê lazim e bi Îsraîl re bê. Bes yê gomayî ne got û dijê wî ye dibê ne em ê aştiyê bikin ne got û dijê Îsraîl in. Demokrat gelek kêmtir in ji nêvî pê re di alîkariya Îranê Îsraîl bike bes yê dî ji ke dîsa ne dijî wî ne dîsa ke dibêje em ê aştiyê bikin. Li vê dê balansekê dixwazê bi xwe bixwîne. Ez bawer dikim piraniya wê ne ev kêma yanî heveyê demê ha didê heta ew bi xwe bîr û bawerî pê re çêbibe û dikarê Îranê mecbûr bike vê berjewendiyê wê ne biweqeîne. Doktor Mehmûd îro Wezîrê Derve yê Îranê Iraqçî li gel wezîrên derve yên Fransa, Brîtanya û Almanya her wiha berpirsa siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropa dicive. Duhî Barrot Wezîrê Derve yê Fransayê destnîşan kir ku Îran di vê civînê de dikarê girêdayî bernama xwe ya atomî gavan paş ve bavêjê. Yanî di vê derbarê de ger ger Îran derbarê bernama xwe ya atomî gavan paş ve bavêje, li gora baweriya te ev yek tesîrê li şer dike Doktor Mehmûd? Kake Cemal ji ber ku berjewendiya Amerîkî nemaya ew axiftina ku di Umanê de dihate kirin. Îro Amerîka sê çar yanî daxwazî dît kê. Dixwaze yanî atomî texsîba atom bike sifir, zîro. Ne berî niha te dît digot heta 3.95 şekî wilo bû. Niha divê lazima sifir yoranyum bê ya di dua divê mûşkê Îranî gelekî lawaz bûn kêm bibin ya dî niha tiştekî nû derdikeve divê haya bandora wê na ser Heresê Cemhûrî xwe jî hebe. Yanî gelek merciyê xwe gelekî ferah kirine. Ev şanda Ewropî ya ku bi Ebas Eraqçî re rûnê wê nego û giftugoyê pê re bike. Wê daxwaziyê Amerîkî li ber maseyê pêşiyayî deynê. Gerek ke qebûl bike ya na. Eva ha Eraqçî heye karibê bo qeynê bi ku hikûmeta wî na biryar dabiye de lê ez bahor nakim ew biryar dabiye de belkî dirajê wa axiftina bênê ser dîsa guftugo bike. Heta niha Îran nadê xuyakirin û lawaz bûye ya kêm bûye ya bandora xwe lê hatiye kirin. Yanî weke ku em dizanin yanî Steve Witkoff jî kê sê çar cara bi Ereqçî re hatiye axiftin ser vê mijarê yanî hê ew deriyê diplomasiya gelekî vekiriye. Ji ser vê de yanî ev roja ku pê rûnin ne mesela in welayî ka wê Ereqçî bo qeynê û xelas me hate qe qebûl kirin. Ez ne bi bahoriyê de me ku heta niha hê Îran karê mûşka bavêjê û hê jikê axeftina mîna li pêşiya miletê Îranî bi gur disekinê û hê yanî tehdîda dê Îsraîl divê ez karim gelek te biêşênim heta wextê ev axeftin tê kirin ez bahor nakim Îran heta niha yanî digihayê wê wetayê ku biweqeînê lê Nakeve wê wetayê de û piştî wê nara heya Îran Amerîka bêhtir fişarekê di riya Îsraîl de vebedê berî heftî xilas bibe belkî Îran amza bike berî ku bigihê wê wetayê ku Amerîka tedaxul bikeve şer de yanî wextê ku Amerîka bikeve şer de ew îdanekê Axiftineke dî ye û ez bi hort mîdan ke heye haye şer î de ferah bibî ew ew xirabûn li heremê ferah bibî. Doktor Mehmûd her wiha Serok Trump destnîşan kir ku Witkoff spartiye, raspartiye ku peywendiyan ew ew bi xwe çû Umanê jî tu dizanî ku peywendiyan peywendiyan berdewam bike. Yanî riya Dîplomasî jî hîn jî ji aliyê Washington ve vekiriye. Ha Washington deriyê diplomasiyê negirtiye. Deriyê diplomasiyê her car vekiriye. Weke gote pê amaje kir. Steve Witkoff têkiliya bi Ereb çi Ereb çi dike. Putin wextê ku carekê di cara Trump re ştexiliya vî derîkê diplomasiye. Tirkiye xwest ku bikeve mocarê de rê nedanê de. Taban ewna ji weke gotî ji civatê hilandin qebûl nekirin. Bes weke ku min pê ema his kir ino heta emîrê Îmarata ji ber ku bandora xwe heye lê bike ew nabe bi Biden ele bi Putin re axivî ji bo nî weke ku navbera wa de herê werê. Yanî deriyê diplomasiyê Amerîka negirtiye. Taban gelek çi direkt bê û çi indirekt bê. Heta weke ku em pê zanin beriya du roja Trump got ku Ez amade me ku heta şanda Îranê werê werê Koşka Spî bi xwe jî keye werê Washingtonê da têkiliya pê re bike. Dema teveyê wextê ku şandeke ser wê bingehê werê Washingtonê bi taybet ew şande weke ku te pê amaje kir ew şande wê biryar li cem hebê ku karibê biweqînî bi imza bike yanî. Lê heta niha ew ew axiftin nehatiye kirin û Îran xwe nedaye ber vê ne û bersiva wê jî nedaye. Lê deriyê diplomasiyetê gelekî vekirî maye. Rûsya elef Îsraîl taban ev derî di cem wêna nevekiriye daîmen îtîmadê li Amerîka dike vê kayê çi axiftinê ji ber ku stratîjiya Amerîka û stratîjiya Îsraîl di hemberî Îranê de niha piçekî cudebûn tê de heye. Îsraîl gihaye wê wetayê û hebûn û nebûna rejîma Îranê ew e ya ku metirsî ser tê kirin. Nema îde ser sekinê atom bam yanî mefeelê wê newî xira bike ya na. Dibêje dibe ku ev rejîm bimêne sibe dîsa wê vegerê û dîsa wê metirsiyê bixulqîne. Amerîka li ser sekinê û wextê ku bas kê vê rejîmê herin. Haya îdanekê nema karibê metirsîkê bixwe ke ew edewatê xwe pêk newînê. Ji ber wilo ji ke deriyê diplomasiyetê ne negirtiye û vekiriye ji ke û piraniya wê ne niha yê ku pê diaxivin ev dewletê Ewropî ne, Brîtanya, Fransa, Elmanya ew in yê ku guftugoya dikin bêtir. Niha doktor te kerem kir, te diyar kir ku şert û mercên Washington beramberî Tehranê li gor pêş şer zêdetir bûne niha. Tehran jî ji alî xwe ve dibêje, Di bin ti şert û mercan de ez danûstandinê nakim. Ev yek tesîra wê li şer çi dibe doktor? Gava ku helwesta xwe ji hevdû dûr in. Kerem ke. Tesîra wê bi rastî giran e kak Cemal ji ber ku wextê ku Îran ser vê astaha bisekinê ew stratejiyê Trump yê ku wî teht didin de şer bike wê bigihine armanceke inovaya Îran xwe kêm nake Ti rê namîne ji xeyrî riya şer pê ve û Amerîka bikeve şer de. Evaha ez bawer dikim rê li ber hêviyê Amerîkî Trump digirê ku û bigihê mesen aştîkê ya agirbestekê ser bingeha ku qebûl bike. Weke ku te pê got û me jî got û niha xuya dike heta vê kêlîkê hê Îran nadê xuyakirin û êşaya gelekî lawaz bûye. Bes axiftineke Îran tê hatiye guhertin piçekî berî wextê rojê ewil digotê digo Îsraîl şer dest pê kir lê sekinandina wê ji cem min e ez ê sekinêm ya na yanî weke ku wetî êrîşeke gelekî mezin bê û ez ê nêzîk ez ê heta hebûn û nebûna Îsraîl ez ê ser sekinim yanî. Niha dibêje daxwaziya dike ji dewleta û lazim e agirbest bisekinê yanî çê bibê. Lazim e êrîşa bisekinê, vî şerî han bisekinê. Yanî tu dibêjî axaftinayê hatiye kêmbûa lê negihaye wê wetayê ku û qebûl bike. Ji ber ku Îran ne ji rejîmê ya ne ne ji warekî siyasî ve vî axaftinê dike. Ez bawer dikim piraniya wê ne ji metirsiya miletê Îranê ye. Miletê Îranê sibe wê bêjê de ev 20 salê te te cemîê ekonomîka Îranê xistiye vî karê hane û niha di çend rojekî de di şer de te dev ji vê projeya hayî timamî dev jê berdaye. Ev ha bandora xwe heye li rejîmê xwe bike. Ne bes milet heta Heres Sewrî xwe jî ke heye de bandora xwe li hikûmeta Îranê bike. Metirsîk di vir de heye li cem yanî sistêma Îranê, li cem hikûmeta Îranê, Wilayet Feqîh ji ber wê ji ke va tişta ez bawer dikim qebûl nake wê ne û ku qebûl bike wê gelekî gelekî lazim e tedarîke gelekî mezin were heta karibê qebûl bike. Kek Mehmûd nuha piştgirên dewletên yan jî em bêjin hêzên navneteweyî yê ku piştgirên Îsraîlê ne li ser wêna Ji xwe gelek munaqeşe nîne yanî Amerîke ye, welatên Ewropa ne. Lê piştgirên yan jî hevpeymanên Îranê. Em bêjin wekî Rûsya gelo pişta xwe dan Îranê? Tu çawa dinirxînin? Kak evna bi rastî yanî hinek weke gotî guhertinek tê de çê dibê. Hinek dewletê Ereba wextê ku piştgirtiya xwe bi Îranê re kirin ji du aliya ve bû. Yek jê ji aliyê ewleyî olî de ye, evna pijekî weke dana xuyakirin. Ya di dua xwestin xwe biparêzin da şer ferah nebê suba Îran wana neke sûc welat li aliyê Îsraîl sekinî bişkê. Bes Rûsya Pûtîn xweşik da xuyakirin di axiftinekê do got, Got, ez bê qey îro bû, got nisbê ji min re îro bû, ji we re diha. Got ku ew peymana ku min bi Îranê re girê daye ne peymana ku ez wê biparêzim di şera de. Peymaneke dî ye bi alîkariya leşkeriya perwendekirina çine wilo ye nakeve wê wetayê de û ji niha ez gereka alîkariya eya. Yanî Rûsya xwe ji vê mecalê derxist. Bes li aliyê dî de yê ku piştgirtiya Îranê dikin heta niha di warê diplomasî û siyasî de Rûsya ye. Taban Rûsya berjewendiya efwan Sîna, China ye. China berjewendiya bi Îranê re di warekî aborî de gelekî gur e, xurt e yanî. Gelek tişt tê de yanî wek gotî proje hene di wê re. Têkiliyê wê ne heye, nefta wê ne te nêzîkê 300 heta 400 hezar bermîl yê rojane jê dikirê yanî. û hin dijkê. Lê China bi di warê diplomasî û siyasî de kar dike. Îro axiftineke girîng wezîrê wî ez bahor miyê derve bû girîng kir got lazim e agirbestek bisekinê û Amerîka tecawizê neke û lazim e Amerîka nekeve şer de. Bes Rûsya di aliyê dî de di aliyê endirekt de evnaya gotê xuyakirin. Belê. Ino yekê weke Pakistan, yekê weke Bakurê Kûrya hatine diaxivin, meselem Bakurê Kûrya tehdîdê dê Amerîka û bi Pakistan gotiye wextê ku şerekî atomî çêbe ez ê ez qebûl nakim. Eva ha ne cem xwe ve herduka gotiye ez bawer dikim herdu jikê nêzîkê China ne û China ew defeq kirine ku vê axivtinê bikin. Ji ber ku China nakeve naxwaze bikeve sînga Amerîka de di warê leşkerî de. Di warê aborî de belkî bes di warê leşkerî de wê vî tiştî neke. Her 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 di her di çerçeva ku te gotî de Doktor Mehmûd mesela di destpêka şer de China wekî ku zêdetir da xefî dengê wê zêdetir derdiket di van rojên dawî de ji xwe mirov dengê China girêdayî şer jî wekî lawaz dibîne ne wisa ye? Ew bi xwe tu dikarê bêjî lawaz e na bes li hê belkî China gelekî ma xuya ye bi bi wek gotî bêhna xwe yî ferah. Daîmen zemen dixwînê yanî. Weke ku em dizanin Îran ji China re gelekî giringiya wê aborî û bazirganî heye. Yanî pirraniya bazirganiya yê bi Ewropa ve diriya Îranê ve diçê. Bes Nakeve wê wetayê de ku ey ku sibe wextê fişarek ber bandoreke xwe li emê li China bê kirin, China wê dev ji yanî Îranê berdê ji ber ku rê jê re gelekî ferah heye di Efrîqya de. Efrîqya nîvê Efrîqya îro di bin destê aboriya China de ye yanî dikarê wê riyê diriya Efrîqya de veke. Wextê ku bikeve wê wetayê zanê ku wê siba êrîş û problemên çê bibin di China de. Riya bikeve wê wetayê sînga Amerîka de ez bahor nakim em ê China vê vê gava ha bavêjê. Yanî ew xwe têkilî di neqeba wê û Amerîka de hene di ser vê bandora ku tarîfe bilind kir û ne bilind kirin lê dîsanekê ekonomîka ew karê bazirganiya China bi Amerîka re û bi Ewropa re Gelekî girantir e ji aboriya wê ne bi Îranê re. Ji ber ku bandoreke gelekî ferah wê lê bê kirin wextê ku siba bikeve sînga Amerîka û Ewropa de. Ez ne dê bahoriyê de me China direk bikeve vê vê çarçovê de. Wê gelekî kar bike di warê siyasî diplomasî de ji bo agirvest bisekine. Lê heta wextê ku China Amerîka bikeve şer de jike ez ne dê bahoriyê de me ku China wê tişekî kar bike. Di warê leşkerî de em ê bêjin. Yanî di warê gomezî alîkarîka em ji mûşka ve pêke yanî alîka çek jêr bişînê ez ne di wê baweriyê de me. Belkî di riya Koriya Bakur ve ya di riya Pakistan ve tiştekî wilo bike. Lê Pakistan jî ez bawer nakim wî karê wê wê mucazefê bike, wê muxatereyê bike. Ji ber ku xalek li vê dê heye kak Cemal. Xalek li vê dê heye Amerîka belkî kes pê nizanê vêna. Amerîka di riya mîdya xwe ve ev heye sê çar roja û bi taybet qenala Fox News qenaleke konservatîv e yanî Partiya Komar ve girêdayê gelekî. Piştgirtiya Trump gelekî dike. Ev du roj sê roj ew ê herca yekî siyasî tên, yekî dîrokvan tênin û didine xuyakirin ino em Îran bê çiqasî dijminê Amerîka ye, dijminê miletê Amerîka ew problema sefareta xwe yê kevin ya sala 70 niha derdixin, ew wextê ku leşkerê we hatine kuştin li Libnanê çilo dixine deste. Dixwazin wa şer'a Amerîkî hazir bikin soba wextê ku Amerîka bikeve şer de ino diçê şerê dijminekî dike, ne şerê welatekî dike û eva ha jî ke wê bidine xuyakirin China wana re ino ema şerê dijminekî kiriye, dijminê Amerîka ye, me nehatiye tedarî li dewleteke weke aştî ya demokrat me nekiriye. Doktor Mahmûd Evaz zor spas ji bo te ku tu beşdarî nûçeyên Kurdistan 24 bû. Serçavên kak Cemal, bimîne di xêr û xweşiyê de.